Ji wan tiştên bine rêgirt rêka te de ku tu pêş nekevî û te bivêtin xwe tu xwe dîne Rebbil Alemîn de Ezze Wecel şareza bikey û bibîye kesekê zana, rêgiriya here mezin eve ye ew peywendiya te û di navbera gunehê de biqetînî. Yanî xwe ji gunehê dîr bikey û berovajî wê çendê teqwa Rebbil Alemîn Ezze Wecel dev xwe zêde bikey. Ka çanê Rebbil Alemîn çi dibêjtin? Wettequllahe ve yuellimukumullah. Hîn teqwa Rebbil hîn teqwa min bikin dê Rebbil Alemîn çi li hewe ke dê hewe fêr ketin. Dê hîn bibine kesê zana. Îden vêrê de me qiyasekê hey. El îman yezîdu we yenqus. Îman zêde dibîtin û kêm dibîtin. Zêde dibîtin bi kirina taetî û kêm dibîtin eger berê mirovî kefte gunehê. Îden Pêxember aleyhî selam çi dibêjtin? Dibêjtin men yurîdîllahe bihî xeyran yufeqîhu fîddîn. Eger Rebbil Alemîn xêra êkê viya dê Rebbil Alemîn ev mirovê henê şareza ket dînî. Îden heta Rebbil Alemîn xêra te bivêt û naheş te biketin vê tu kesekî wesa bî xala êkê teqwa Rebbil Alemîn ezze wecel bikey. Xala duyê hewl bidey îmana xwe berz bikey bi kirina gelek taetî. Îden vêrê de Rebbil Alemîn heşte ketin û dê te şareza ket dînî de. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.